Dilovaniya Xwedê. Divê em her gav peyama hêviyê pêşkeşî hemû mirovan bikin ku dibêje ku Xwedê ji wan hez dike û heqa ew bersîvê bidin kerema wî û ew dikarin xilas bibin. Di nivîsara Mizgîniyê de ya Lûqa em Îsa wekî mînakekî dilovanî û dilovaniya li hember gelê xwe bi rengekî ecîb dibînin. Dibike Îsa li ser Çiyayê Zeytûnê bû û li bajarê dinêrî. Mizgîniya Lûqa dew sê ayet 34 û 35, Ey Oreşelîm, tu yê ku pêxemberan dikujî û yên ku ji te re hatine şandin keviran didî. Hêvî û Mesîh ji mirovan re lê wan qebûl nekir û gelek ji wan hatin kuştin. Û jewhera gotinên Îsa ev bû, Ya ku hûn ê ji min re bikin ev e, û berdewam kir û got, Çend caran min xwest ez zarokên te bijivînim wek Mirşikî bi baskên xwe çîçikên xwe dijivîne lê te nexwest. Wî wêneyê mirşikî û çîçekên wê yên pir çêrîn bi kar anî. Vaye mala we wêran dihêle. Bi rastî ez ji we re dibêjim, hûn min nabînin heta wextekê neyê ku hûn nebêjin. Xwezî bûyê ku bi navê Xudan tê. Hin kesan bawer kir û gava ku Îsa ket Oraşelîmê ev gotin rast hatin. Wan çîqîlên xurmeyan li ber wî dirêj kirin û ji bo wî şa kirin. Dibe ku ev wêneyek biçûk e ku di çi were serê gelê Îsraîl gava ku Îsa van bijivîne û ew bikefin bin destên wî. Li gorî pêxembertiya Zekeriya 42 ayet 10, Xilaskarê xaçkirî û ruh kerem û dua li ser mala Dawid û li ser rûniştevanên Oreşelîmê rijiyan. Ji ber vê yekê ew hêviya min bûn ku wan ew qul kirin û çîn kirin. Yê ku ji nixurînê xwe aciz e. Tê gotin ku bûyûna dêrê va pêxembertî pêk hat lê wan bi rastî Îsayê qulkirî nedît lê wan peyama mizgîniya Cêsûsa bihîst û ji wî Samar Îsa ra li ser xaçê Ew em in. Û ew ji bo wîn digirîn wekî şînê ji bo kurê wî ya yekta û ew li ser wî xemgîn in wekî yê ku li ser kurê xwe xemgîn e û girî. Gava ku ew mal be mal digeriyan wan sirûdên pesnê digotin û dêr bi eslê xwe dêra Cihûwên ku li Oreşelîmê bi Mesîh bawer dikirin bû. Dibe ku Zekeriya piştî hatina Mesîh a diduwan bûyerekî paşerojê pêşkeş dike û gelî Cihû wê carekî din fêm bike ku Îsa kî ye. Ew ê wî bi destên wî yên qulkirî û jihê rimê li keleka wî bibînin. Toma ev yek kir, çaxê guman kir ku Îsa Mesîh, Mesîh e. Zekeriya 13 ayet yek jî dibêje çavkaniyekî paqijbûnê. Li vê dêrê wê ji bo guneh û ji bo nepaqiyê, ji bo mala Dawid û ji bo rûniştvanên Oreşelîmê kaniyek vebe. Rojekê ew ê bizanibin ku Îsa Mesîh xwîna xwe ji bo wan rijandiye. Her çend wan bersîva wî neda jî, wan şansekî din hebû ku bi saya vê yekê Xwedê soza xwe ya ji Brahîm re di peymana ku ew ê ti carî neşkirinê pêk anî. Kanî xwîna Îsa Mesîh yê ku kaniyekî paqiş kir. Li gor gotinên Pawlos di Romayî 11 ayet 25 heta 27 di rizgariya Îsraîl de çimkî birano ez naxwazim ku hûn vê sîrê paşguh nekin da ku hûn bi xwe şehraza nebin. Îsraîl heta ku temamiya miletan bikefe hûndir. Bi vî awayî dê tevahiya Îsraîl xilas bibe, çawa ku hatiye nivîsîn, Xilaskar wê ji Siyonê derkeve û wê xerabiyê ji Yaqûb vegerîne. Ev peymana min jî ji wan re ye, gava ku gunehên wan bên hilanîn. Pawlos gotinên xwe wiha şirove kir, Hatibûn çêbû, hinekî ji Îsraîl re hata wê temamiya miletan bikefe hundir. Heta ku em hemû di bedena Mesîh de bên jivandin û ew dîsa vegere û bi vî awayî va tevahiya Îsraîl xilas bibe. Çawa ku hatiye nivîsîn, Xilaskar wê bi Siyonê derkefe û ew ê bê pehamiya ji Yaqûb û Aqûb jî bo Îsraîl tê gotin. Û gava ku ez gunehên wan rakin, yekî min li ber wan e. Armanca îro avakirina bedena Mesîh e. Dibêje peyama yek Yuhenne ayet heft ji heta neh lê eger em di ronahiyê de wek ku ew di ronahiya de bimeşin, hevpariya me bi hev re û xwîna Îsa Mesîh heye, kurê wî, me ji hemû gunehan paqij dike. Eger em bêjin gunehê me tune, em xwe dixapînin û rastî ne di nav me de ye, eger em gunehên xwe îtîraf bikin, ew dilsoz û rast e ku gunehên me bibihûre û me ji her tiştî paqij bike neheqiyê. Em hemû bi xwîna Îsa Mesîh xilas bûne, kanî xwîna Îsa Mesîh ango me paqij dike û ji her gunehî paqijkirina me didomîne. Eger xwîna Îsa Mesîh min ji her gunehekî paqij dike, ez nikarim xilas bibim. Ji ber ku yekanê riya xilasiyê kerem e ku bi baweriyê û xwîna Cesûsa Mesîh gunehên min yên berê, niha û peşerojê paqij dike. Û tiştê ku min firot ev e ku ez ji ber kerema Xwedê guneh dikim. Lê ji ber kerem e divê ez ji bo wî bijîm û jê re xizmetê bikim. Li gorî Petros şandî ev yek me digihîne pirse ku em lê bihizirîn û bersîvê bidin. Çima Îsa Mesîh hê venegeriyay da ku dîwana erdê bike? Ji ber heman sedemê ku ew li ser Oreşelîmê giriya. Ew ji bo me hemûyan digirî. Petros nivîsî. Name dide Petros sê heşt û neh, Xudan bêhfere ye, lê ev yek ji ber çavê xwe bernede, hezkirîno. Rojek li ba Xudan mîna hezar salan e û hezar sal jî mîna rojekê ye. Xudan di çibiçkirina soza xwe de ne dereng e, çawa ku hin kes Sistbûnê dihesibînin, lê ew bi me re sebir e. Ew naxwaze ku mirov helak bibin, lê ji ber vê yekê her tiştî tobeyê qebûl dike. Û em vê prensîpê ji bîr nekin, hevaltiya Xwedê, divê em her gav peyama hêviyê ji hemû mirovan re ragihînin ku dibêje ku Xwedê ji wan hez dike û heq e bersîvê bidin kerema wî û ew dikarin xilas bibin.